رخصتنا تندرستیە جیهانی مەترسیە خۆ لەسەر ڕەوشە تەندروستیە وڵاتیان باژارێ ئیدلیبێ دیار کرد. رخصتنا تەندروستیە جیهانی داخویانیەک بەڵاو کرد تێدەگوت کو دە ئەنجامە تۆبارانە ڕێژیما سووریا و رووسیا لەسەر ئیدلیبێ دوان ڕۆژنداویەدا 130,000 سڤیل دەف ji mal û milkên xwe berdane û derbidêrbûne û serbar kir ku rewşa welatiyan ya tenduristî li Idlibê metirsiye. Di daxuyanî de hatiye ku êrîşa rejîma Sûriyê li ser Idlibê bandorek nêrînî li ser rewşa mirovî dروست dike, Rexistina Tendurustiya Cîhanî got ku li Sûriyê bi giştî 12 milyon kes pêwîstiya wan bi xizmetên tenduristî heye û li Bakurê Rojavayê Sûriyê 2.7 kes pêwîstiya wan bi xizmetên tenduristî heye û serbar kir ku li Başûrê Idlibê 500 kes pêwîstiya wan bi xizmetên tenduristî heye û tevî wê yekê jî ji ber sedemên ewlehî 14 navendên tenduristî hatine girtin li gel 2 xestexane û serbar kir ku eger êrîşa rejîma Sûrê li ser Idlibê berdewam be, egerek mezin heye wê karin 42 dezgehên tenduristî rawestin. Rêxistina navbûrî amaje bi wê yekê kir ku ji mijdara bûrî vetaniha 83 navendên tenduristî li Sûriyê bi giştî hatine girtin û 63 ji wan navendan li parêzgeha Idlibê ne. Di golana sala 2017 de Rûsya û Tirkiye û Îran gehiştin rêkeftinekê û navaroka wê ew bû ku bajarê Idlibê bibe devera kêmkirina asta şer.